Destpêkê dibêjin hûn bi xêr hatine ser çava re hatin. Ez eşîra me milî yî. Ji me re dibê Milan eşîret. Ji Milaniyê ez Kumnexşî me. Gundê me navê wî bi Tirkî nav hatî guhertin. Navê wê Qanci Qask. Qanci Qask yanê herfê tu boykî mere nivîsê dorî bike Qanci Qask. Lê kîja bi logatê Tirkî Qarşicî Köy. Qarşicî. Em dibin mezra Demo. Bi Kurdî navê wê Demo yê lêk bi Tirkî jî dibêjin Görümlü. Görümlü mezra wê Qanci Qask Qarşicî Köy. Ez ji tornê Mûsa me. Ez lawê Elî me. Bavê me însanekî her kesî jê hez dikir. Emrê me di di 1966 de hatime dinyayê. Ez kanim bêjim yanê me kavîn jî çûyî. Em tarîxa xwe xweş zanin. Û navê me Ahmed e. Û xwedê hinek dibê xalê Ehmed, hinek dibê apê Ehmed. Ê ev dinya yê, tev ne dostê merî yê, tev ne dijminê merî yê jî. Ji me re hejî dike heye û hez nake jî heye. Her kes ser serê min û çavê min ciyê wan heye. Ez bi zarotiya xwe 13 14 salî ez kanim bêjim ez elimîm bilûrê. Û bi xwedê me bilûr lê xist heta anha. Û em kani bêjin bilûr min jê pir hez dikir. Yani her kesekî tedî dibêje berê jî em bawer dikin berê jî belkî me gotibe em dubare dikin. Her kesekî kesek yare ê me welat yare kilamek hebû Xelîl Xemgîn digot. Belkî ne kilama wî bijî lê Em bi wî pê hesiyan. Ê min jî bilûr yar e. Ez ji bilûrê gelekî hez dikim. Lo bi Xwedê min serê xwe pêşanda ez dibêm qey mizîk jî mikanîbû me yê bilûrê lê xista kim me xwe bêşanda. Û bi Xwedê ji 14 saliyê û anha jî em gihane vê derê. Min li ber malê nik ji êmlik de xist. Ew afirê heywan me pê ka dida heywî. Min ew qul kir min kir bilûr. Îja birayê min ji min mestir li vira cîranê me hebû gund em dibê şûrik. Di wira dibê loma Ehmed dibê bilûrê lê dixe Ehmed elimî bilûrê. Dibê lê wela apê Ehmed Ehmed bilûrê lê dixe lê ki bilûra wî nigê êmlig e. Dibê wele bilûrek me vay heyî. Bilûr hebekî dî jî ji vê bi kintir bû. Va rengê wê reş ew hinekî wa em bêjin şîn xwanê dibû. Ê bi xwedê çaxa bilûr ji min re anî destpêkê de min çi lê xist me bi cebelî me bi cebelî dest bi bilûrê kir. Ha wê govendê jî te jî niha nakirine kira sorê lêlê lorê dibên ya. Ev lêlê lorê ji wê hingê de jî hebû. Rehma Xwedê miriyê û rehmetiya Apê Ehmed ji mir bilûra ew kişand. Ê de ka me fena anha belkî me nizanibû em ê ji we re destpêkê hinek cebelî bêjin. Cebelî me em bi gorey bilûrvana cebelî lê dixin. Bi gorey stranê zeîf e. Mesele em bêjin Mamê Mehmûd hebû, Mehmûd Qizil. Wî jî Cebelî gotiye. Rehmetî Husênê Farê jî, Husênê Farê ji Amedê bû, ew jî hunermendekî baş bû. Wî jî Cebelî gotiye lê me bi gorê wan lê nexistî, me bi gorê bilûrvanan lê xistî. Ez kanim hindik bi gorey logatê wan jî îşale lêxim. Ka ez çawa bêjim bilûr eşqeke mezin e. Bilûr. Kanê me gotiye ji hezkirina pîrekekê bêtir e bilûr. Bilûr ez çawa bêm gava bilûr tê bîra min tedî ka em cana cixarê jî dikişînin. Bilûr ji wê cixarê evzeltir e. Bilûr ji wê cixarê şîrîntir e. Bilûr kilamekê ez gudarî bikim gava ku ez bilûrê lê dixim ez bêm qey ew kilam min bi zimanê xwe bi lêvê xwe bi devê xwe min ew kilam bi kar anî min gotî. Ew qasa bilûr eşqa wê ez wer zanim. Bilûr pir xweş e. Yani ez bawer dikim bi ruhê însana re yî bilûr û êk zanibin tabî. Lêk ê hez bikî jî ser çava hez nekî bilûr ruhê wê kurdî ye. Em vê dubara me ev. Ruhê bilûrê kurdî ye. Çunkî bilûr Şakiro rehma Xwedê li miriyê we be, rehma Xwedê lê be. Şakiro dengî wî hem bilûra wî bû. Dengî wî hemsaza wî bû. Gava di stranê de dengek diket newalê, dengek diket dîhêr, dengek diket em bêjin rê digirt. Wek mij wer mera û mij ji ser meriv rabe. Dengê Şakiro ez kanim bêjim yanê pîrê dengbêja bû jî. Meriv kani bêje ha. Heyê Şeroyê Biro, Hesenê Cizîrî, Hemed Arif, Eyşe Şan gişt ev bîra me vene. Lê ki stranê Şakiro hinekî cuda ne. Dengî wî ji wî gelî dikeve wî gelî. Yanê çiya geliyê wî hene di kurdî de em dibê gelî mesela newal gelî. Dengê Şakiro were yî. Heta bi demê dawî rehmet kiribû bi rojda ve stran gotiyê hey mîr mîro kilamê dibêje. Îja berê li cem me jî digo. Digo bira dilî ji dil bi tûrê parsê li nava mil bi tûrê parsê li nav mil bi di tûrê me de jî ê tê de garis û gilgil bi. Bira dilî bi dil bi. Merev li Qerecdaxê bi, li pala kura Kurincîlê, berê meral bayê kur bi. Ev kilama Şakiro berê dayika me, bavê me jî ji me re bi kar dianîn. A de îcar ew cuda dibêjin, ew cuda dibêjin, vana jî ew bi xwedê bilûr ez gelekî hîn jî jê hez dikim. Ez dibêm ez hîn jî bilûrvanekî rind weke Egîtê Cimo ez bibînim ez jê bielimim. Bilûr bi nefesa îsan e. Bilûr weke dibêjin buhar dibe yanê bi tirkî dibê buharlama dibe. Em çawa bêjin di bilûr av bi devê merî dikeve, girêz çêdibe heşa. Gava ke ew girêza minê ez bêm belkî ez ê deh saeta jî bilûrê lê dim. Bilûr bi lêvayî. Bilûr bi lêvayî. Îro em her konsêrekê ez bi dirana jî wê konsêrê ez ê wê bi kar bîne, bi lêva bi jî ez ê wê bi kar bîne. Lê ji lêva ji dirana min zêdetir li ser dirana bilûr bi kar anîye. Ji lêva re hinekî ji min re hinekî giran tê. Leveqe bilûra tu bi dirana lêxe tama wê ji a lêva xweştir e. Bilûra lêva wa kûr de tê, bilûra dirana hinekî bilind, hinekî dengê wê bilind tê yanê. Ferqa wan ev. Mesela ev bi dirana Însanek bibêje gelo tu bilûrê pir xweş lê dixe. Ez jî bêjim na lo ez nizanim. Wek ku ez bêjim yanê ez pir zanim. Îde îcar ez bêm ez pir zanim nexweş e. Em gava bilûrê lê xist zaten heval û gur der û dor dibînin kî zanibû kî nizanibû ji xwe hunermend jê fehm dikin. Em nabên em xwe jî lê dixin em nabê wele ez ez pîs lê dixim lo wê jî gotineke çirkîn tê yanê na ez pîs lê na ne wisa yê. Bi rastî ez bilûrê zanim lê xim û gelek meqamê bilûrê jî ez nizanim. Ez nizanim yanê bilûr zane Bêçiyê me jê re zehîf dibe, şaşîtiya me tê de zehîfiya me çêdibe. Lêk bilûr hûn bawer bibin. Çawa tembûr bi her meqamî bi kar bînin, bilûr jî eynî wî meqamî kar tînin. Sazî em bêjin do, re, mî, fa, sol, la, sî. Di bilûrê de jî eynî do, re, mî, fa, sol, la, sî yê. Vana jî huner in. Hineka zurne hezkirî lê xistine, hineka gîtal hezkirî lê xistine, hineka tembûr hezkirî yê. Di heta navê hinka dibê bis jî ez wer jî nizanim pir bêjim. Min jî bilûr lê xistiyê. Û xwedê mîvarê min ji eşîrê Tirka tên, ji eşîrê Keja tên, meriyê min tên, êk hez bikin. Ama ji vîya re digot seyadî xwedê min bilûrana elimîn. Ez bên bilûranekî hînekî din tabî bilûran ji hevdu kanê dibêje dest sert desta reyê yani ev gotineka heremî kevna kurdayê. Û xwedê a me bilûrê xist hetanî anha em hîn jî lê dixin. Xwedê çûme bernama jî çûme daweta jî Cîranê me ne hinka gotin bavê te zilamekî wisa bû tu bilûrê çima lê dixi. Lêk min xwe gudarî kir. Min kesa gudarî nekir, min hêz bi xwe kir. Heta ez diçûm jî ji min re hinekî giran dihat. Çawa giran em bêjin? Min digot gelo min zikê qelbê xwe de min digot gelo eceba ev hevalana dogrî nabe eceba ne eyb ez vê bilûrê lê dixim. Lêk bilûr weke me re bêje di tarîxê de Ereba jî lê xistiyê û em bêje Tirka jî lê xistibe, Farisa jî belkî lê dabe, lê ku ruhê bilûrê Kurdî yê. Bire viya jî hevalê temaşevanê me hêja û delal û ji xwe bernameyê ew ê çêbe heval hogir wê pê bihesin. Ruhê bilûrê Kurdî û bi xwedê ji bilûrê gelekî hez dikim. Mesele di nava bilûrê de em delalekî lê dixin, em dibê delalê miya, em dibê delalê Pez mesele ew em bêjin heta tevî dibê delalê miya qer. Hinek wisa jî dibêjin. Tirkî de jî dibê qera qoyîn tê derbas dikirin. Bilûr ji pez re jî xweş e. Min pezê xwe eliman bilûrê. Min pezê xwe eliman bilûrê. Ez îro herim nav hinek pezê xerîb. Ez bilûra xwe pif bikim pezê ji min bireve. Ji ber çi? Ew pez ne elimî. Ama pezê ku te eliman bilûrê wê were. Wê were. Aşivanî bilûr esil aşivanayî. Me qasa min dikir nav avê şil dikir heşa. Min xwê tê dida. Min xwê tê dida. Tabî kî pez me eliman dengê xwe jî ha. Me ban dikirê tiriş, me deng lê dikir. Ew heywan wexta te digot tiriş dihat. Destê xwe me berê. Mesela me destê xwe şil dikir xwê ya. Min destê xwe berê da ber devê wê pezê zimanê xwe davêtê. Boy lezeta xwê heywan jê hez dike. Îja min ê rehet destê xwe baniya bilûrê, êvra jî tabî kî şil li bilûrê xwê pêveyî. Min ê îja bigirta, ew destê devê xwe davê ji destê min, devê wê vira dike. Ziman îja me digot Em bêjin gerek tu weke strana rehmetiyê Şakiro gere tu îcar têkevî wî gelî ji wî gelî têkevî wê newalê. Ev yare me digo bêjingbirê. De îcar gotine yanî hinka gotiyê Leylo Mecnûn kilam e, hinek jî dibê nava bêjingbirê yê. Di vira de îcar ban nêrî dike, ka de îcar heşa kûçik jî dibê kotan e, bankirî yê. Di wira de tu yê bibê. Yanî em bê viya gava gur Zor li kûçik kiriyê, em bêjin deng ji kûçik êşiyayî ya. Îja gava kûçikî wî zor li gur kiriyê, wek bê bi kurdî belkî di erebî de tê gotin halan tê hilda yanê kêfa wî aniyê. Wira gotî. Em ê îjar ban nêrî dibê, ban kûçikirî dibê. Gava tim lê xistî jî tim jî tê dilê min ya. Tim tê delalê min ya. Li ban kûçik jî tim tê delalê min ya. Û gava ki ban bêjingbirê bike jî vegera wî tim li ser boy pezî wî were. A îcar va dibê gotinê çi ez ri nizanim. Hinek belkî xweştir zanibin. Şivan bilûrvan bû. Axa jî xwediyê pez bû. Dilê qîzika axê Dilê wê di şivan re hezkirina wê çêbû. A îcar gava bêjingbirê lê xistî, gotî bêjingbirê ereba talanê mala bavê te bir. Bêjingbirê mana wê ew e. A îcar keçik bêjing ji cîrana anî eger ka a wan bû jî li cînara anîne, gotî ya bavê min pezê me talan bûyî xelkê pezê me bi zor bir. Gotî qîza min tu çawa zanim ava gotî wele şivanê me bilûrê lê xist di bilûrê de got bêjin birê ereba talanê mala bavê te bir. Hala hala dibê ya va çaw gazî diheri. Heta gazî diheri jê re dibêje law qîzika min ji te hez dike. Eger tu pezê min wan jî diza jî birine em ê êk keleş em bêjin. Ferat di ara wan de bûyî. Ferat derbas kirine, pezek xwe şerjê kirine, goştê wê biraştine dixwin. Dibê me xelas kirî, ara me de Ferat e. Dibê tu pezê min ji wî alî bîne vir, ez ê qîzka xwe bide. Şivan bilûrê lê dixe, wexta me got te dî Viya ba nêrî kirî yani. Hinek dibê belkî ban heşa kûçik, hinek dibê ba nêrî kirî. Ba nêrî qî gotî hêr belo. Hêr belo mesela di zaravê kurdî de hêr belo nêrî re gotî. Nêrî dayî pêşiya wî pezî pez li ferêt xistî. A îja dibêje belkî nêrî di avê de em bêjin me digot şirt heye şirt di nav avê de çêdibû darik çêdibin darin wa bejna wan çêdibe. Dibê serî wî ket nav wî darî û xelas nebû. Le feqet pez xelas bû. Pezî wî hat, dîsa qîza xwe neda şivanê xwe. Gotê pezê min xwê de û gotê ba pezê min ke gi pezê min vegeriya ez ê qîza xwe bidim te. Tu yê mesela xwê bidê û bibe avê. Ê tabî kî heywan wira tî bibe zehmet e. Îsan jî mesela mero tî dibe mere îna nake mere avê bibîne. Dibê pezî wî xwê da û nêzîkî kaniyê kir em bêje kanî ava sere bi xwe diherike ji ber. Pez nîzikî avê kir, pez reviya avê wî bilûr lê xist dibê pezî wî giş dev ji avê berda vegeriya bilûrê. Vegeriya bilûra wî. Dibê pezek ji wiya veqetiya çû av vexwar. Got na ez qebûl nakim, got pezek min av vexwarî. Şivîn jî got, gotê wê pezê bîne şerjê ki di qafê wê de mujiyê wê heqilê wê nemayî, biçûçik bûyî, eşk bûyî. Ew heşê wê tuneyî çûye ava xwarî. Vanê dinê em bêjin heşê wan temam. Heqîqeten dibê ew peza ji gorey gotinê ha. Dibê ew peza şerceyê kirin rast mujiyê serê wê eşq bûyî yanê. Yanê di dîroka ma kev de derbas dibe. Îro belkî tew ciwanê ana tew nizanibin. Bêvî însanî şaş got. Hesp jî hespê qoşiyê bûn. Dielimandin cirîta, dielimandin qoşiyê. Ew bilûra cirîtê jî heyî meqam ez jî hinkî îdare e pir rind nizanim ema elê didim. Avaya jî a cirîta siyara bû. Yanî hesp de hatina wexta demekî wan jî weke me pes şer eliman wan jî em bêjin hespê wan wê hingî texsiya wan bû ereba wan bû bi rastî ev ya jî a cirîtçiyayî. Daweta kurekî apê min bû. Rehma Xwedê miriyê we be ana çûye rehma Xwedê. Navê wî Reşat bû. Di daweta wî de me çû Îboyê Kwîrî anî. Min jî berî wê min bilûr lê dixist lê min bi qasî wî nizanîbû. Min bi qasî wî nizanîbû. Ez kanim bêjim dawetê de ji wî elimîm û ez ji Emîn elimîm Emîn Dodikî bû. Bilûra Emîn zêdeyî a Îbo bû. Bi rastî Emîn rehma Xwedê li miriyê we be, rehma Xwedê lê be, ew jî çûye rehma Xwedê. Emîn bilûrvanekî bi navê xwe bû. A îcar ez kanim wa bêjim birê heval hogir me şaşî fehm nekin. Îro min bilûr li wan gişa jî min zêde kir. Ji ber meraq, ji ber hezkirin, ji ber dilê te hezkirinê çi bike tu wî bi kar tîne. Ev ya govendî bû. Em kanin bêjin mesela ev jî berê digotin serpî. Bazana kir digot serpî navê wê îro kirine şewqo. Navê wê ne şewqo ye, navê wê bazanê wê lîstikê serpî. Me ji bazanekê re jî digot hildanî. Hinek welatê me dibê xorbanî, hinek dibê hildanî lê me digot hildanî. Bilûr dûzo, tê dûzo lêxîne. E tabî kî çep û rastê wê hene, ferqê wan hene, tu dûzo lêdixîne. Û me ji Delîlo re jî biborînin bernameyî digotin kerîboz. Em bê kerîboz çawa bû Delîlo mesele divê. Be hinekî sivik lê xist, îja gava mesela meqam di giranî delîlo de be, em bêjin wek bê tempo yanê em bê ritîmê dide te ya. Ha gava tu ritîmê re herî jî merê hinekî giranî lê xist, xwe delîlo ev e. Ê bi xwedê û ya hezkirinê û ya hezkirina însan e. Hinek dibê dengê zurneyê xweş, hinek dibêjin mey, hinek dibê ney xweş e. Te dî di Seydayê Tîrêj dibêje bilbilê dilşad kilamek tê gotin, dibêje dengê te yê xweştir ji dengê ney û bilûrê. Demekî her kesek ji çi hez bike wê ya wî xweş be. Bi goreyê min be bilûr xweş. Ema sedayê meyê jî bi rastî xweş. Bi Xwedê xeyala min û bilûrê me got emir 58 derbas kir. Ez hîn xeyala min de heye ez ez însanekî hunermendekî wek Egîtê Cimo. Ez hîn dixwazim di logatê Egît de jî ez bilûrê bi di logatê meyê de ez bi kar bînim. Yanê ew hunermendê ki nayên bîrkirin. Ew hunermendê xweş. Wek mere bêje xemgîniya li ser dilê merav ew xema li te tişkî wenda dike. Te bîr vekirin dide, te dixi demeke gula, demeke buharê, ka em bêjin meha buharê hinekî meh giş mehê xwe dane. Meha buharê meheke hinekî bi navdar e, buhar e. Lê ew xemgîniya min, ew xemê min dibe buhara dilê min, bîna min fireh dibe. Bi Xwedê te dî dibê mêrik dayika wî rehmet kir, îja stranek li ser dayika xwe got. Got eger alema îslamê alemê negota Xwedê heye ez ê tatmişî te bibama ji dayika xwe re got. Eger ji gorey dînê îslamê eger ne ki bêje guneh be min ê bigota bi dengê bilûra min min bibin qebrîstanê. Tu îcar kilamê bêje. Wira dibê rêdan. Ez nexweşî gewraya min ê. Îro min got were ser min. Heylê gewra min ê min got ez nexweş im. Were ser min tu yê taya li hêvê rake li xwe vê varê têke ber min. Ax ax çi ferman e dilo. Bextê te me gava gundî cîrana gotin ew kî bû ew kî nibû. Tu yê bêje hekîmê Loqman bû hatî ser me li me li me. Lêk bilûr wek Tirkî de dibê efkarlandim yanê weke ez bêm ez evînek bêjim evînî. Bi gorey dîtina min bilûr tembûra Kurda herî kevn bilûr. Hene ê ki ji bilûrê îro jî hez dike hene lêk hindik mane. Zêde zêde bi perade ketine, zêde bi mefîeta Dunyawî ketine ji bilûrê wek berê hez nakin. Em bêjin 100% hez nakin na lê ki ji sedî îro em bêjin nodî wî hez nake dehî wî hez dike ez kanim vê bêjim. Bilûr Saza Kurda kevnariyê û tembûra wan e û di welatê ez çawa bêjim lêk li Mezopotamya ez kanim bêjim di heremê kevnî de jî bilûr heyî. Hevalekî me got min bilûr li Qerecdaxê erd kola ku min bilûr di mezelekî de dî. Bilûr zîv bû. Heqîqet bi rastiya Xwedê min pir meraq kir. Min got gêncek bielmiya bilûrê ji min biçûktir û di deme hunerê bilûrê jî pifa însana jî ne wek hevdu ye ha. Pifa însana jî di nabênê de tu fîtika xwe lê dixîne ez lê dixim fîtika min do derdikeve. Mesela makîne heyî ya. Îcar di tarza min de min xwest hinek bilûrê lêxim û ji min xweştir lêxin û ez lê temaşe bikim. Berî mirinê min ew bidiye yanê bi rastî jî ez pir meraq dikim. Ka bêje belkî hinek hunermendê ma bi nav û deng gotibin jî nizanim. Îro tu tişkî zanibe ew tişta heval ji te bielime tu hîn sax bi. Tu bibîne ew tişta bi saxî tu bi wî strana xwe ya li wî dengê ke ji te hatî elimandin tu lê gudar bike mere dibê la eferem. Dêmekî tiştekî xweş îlehkî me kiribû vay hevalek ji me hîn bû, ji me elimî, ji me fêr bû. Xwedê min ew meraqa kir min hîn nedîne. Hinek genc tên lê dixin bilûrê lê zehîf bilûrê lê dixin. Îşallah wê bielimin. Îşallah min bibînin.